Dema te xweş be quwet be ji bo te. Cudî tu li ku ye niha ez dixwazim nas bikim. Çalakiya bîranînê bi çi rengî ye û hinekî bi kurtasî ser jiyana kesata şehîd biaxiv. Belê Aras dema te û hemû temaşevana xweş be. Ji xwe îro bîranîna salvegera heftan ya şehadeta şehîd Malda Kûse ye ku bi xwe di 2019 di çarê Gulanê de şehîd bûbû di encama ku li ser karê xwe bû ser riya Hesekê û Holê ku li wê derê di encama mayîneke ku hatibû çandin de li wê derê şehîd dibe. Bi xwe wê demê jî ew diçû ser karê xwe. Bi xwe jineke ciwan bû ku yek ji endamên Jineolojî bû, Akademiya Jineolojî bû. Heman demê de yek ji xwendekarên Akademiya Mezopotamya bû jî ku jê der çûbû. Ji bona zanista jin û jineolojî bigihîne her jinekê her li ser xebata xwe bû. Di encama vê xebata ku kirî jî di dema karê xwe de gihîşt asta şehadetê. Îro ji bo bîranîna wê ji xwe me got çarê heyvê ye ji aliyê malbatê ve hate bîranîn. Îro jî pêncê heyvê ji aliyê Akademiya Jineolojî endam û rêveberên wê ve tê bîranîn. Ji xwe min hal Qamişlo ne li cihê Akademiya Jineolojî ne. Beriya nîv saetekê bîranîn dest pê kir. Ji xwe sînevîzyonek derbarê jiyana wê de hatibû pêşkêşkirin. Her wiha axaftin ji aliyê malbata wê û Meclisa Malbatên Şehîdan ve hate axaftin û kesayeta wê hate danasîn. Niha di van kêliyan de mirov dikare bêje merasîma bîranînê anku salvegera wê bi dawî dibe. Ji bo wê jî ez dixwazim mêvanekê bi xwe re beşdar bikim ku bi xwe jî yek ji rê hevalên wê bû ku bi xwe jî niha endama Akademiya Jineolojiyê Lema Şêxo bi me re hazir e. Em ê peyama wê bigirin ka ew ê çawa karin xebatên jineolojî di çi astê de ne. Bi taybet şehîd mal da mîrasekî çawa ji bo jinên ciwan di vê derê de îş kerem ke vir destpêkê vir serê we sax bê. Şoreş xweş bê. Em dixwazin îro vê nas bikin. Şehîd mal da jinekî ciwan bû ku di dema li ser karê xwe bû gihişte asta şehadetê. Îro roj xebata ku wê kiriye mîrasekî çawa hiştiye. Çawa ev xeta ku wê daye destpêkirin û rê hevalên wê beriya wê jî heta roja îro ciyana xwe rojane de berdewam dike. Destpêkê em hemî şehîdên dozê azadiyê bi bîr tînin, hemî jinên me yî tekoşer ê ku giştin asta şehadetê ku îro yek ji wan de jî şehîd Malda bê ku îro îro bîranîna wê heftemîn ku em li Akademiya Jineolojî bi bîr tînin. Helbet her jineke ku giştî asta şehadetê tekoşîneke pir mezin avêtiye, gavên pir mezin avêtine ji bo zanebînê xwe û bigihînin rastiyê jiyanê. Fe îro weke akademî me heval da ku em akademiya ku bi kedê hevala hemiyan ê ku di destpêka jineolojî heya roja me îro ku şehîd dane û şehîd mal da jî weke dirûşmeyeke wê yan jî em bên basmayeke wê jî ku li jineolojî de hêştiye ku kedê wê jî tê de heye ku îro em wê li bîr tînin li akademiyê. Şehîd Malda zeten keçeke ji wan bî ku di 2019 de hat îstihdefkirin û hate şehîdxistin. Fe em dibêjin yanî ku kedê wê ku haqa sal ji bo jineolojî kirîn ke ne demeke pir dirêj bê lê ama kar û xebatên wê jî pir giranbiha hat kirin. Yanî armanca hedefgirtina jinekê ciwan ku xebata jineolojî jin û zanistê dide meşandin, jin zanist û jiyanê armancê çi bû? Yanî em hemî zanin ku jinik zane li ku derê bibe jî pêşketin û serkeftiyên wê jî hebin roleke û tesîreke bandoreke pir mezin li civakê jî dike. Yanî ev namayeke ji dijmin ku jineke ji wan bi hêzeke wek şehîd Malda hêzeke wê pir xurt hebî ku li hember hemî civakê ku li hember kevneşopiyên ku derdikevin hember Ramanên ku derdikevin ku li dijî jin li hember wan tekoşîn kiriye û berxwedaniyek pir mezin kiriye û dawiyê de jî canê xwe feda kiriye. Yanî ew namayeke ku jin nefikire ku xwe azad bike ku pêgînê astekî bilind na ji ber ku ew dibe yek ji wê esasên ku jinên ku pê bandor bibin û jin hemî li hev kom bibin û tekoşîneke pir mezin û serhildaneke pir mezin were çêkirin. Yanî em jî dibêjin ew Îstihdafî hatî kirin dixwazin îradeyê jin, hebûna jin, nasnamaya jin ji bo were şikandin û tu jin jî bi wê tiştî nefikire û ku berdewam nekî karê wê. Li hemberî vê. Hedefgirtinana weke Akademiya Jineolojiyê endamên wê ji bo têkoşîna vê xebatên di asteke bilind de û ji bo berdewamiya xeta hevalên wê yên şehîd peyama we çi ye? Niha em jî wek endamên Jineolojiyê em dibên şehîd Malda şehîd xist û ked yanî janê xwe jî feda kir lê ema bi hezarên şehîdên Malda jî li vir jiyanê xwe hene. Karê wê nayê sekinandin tê berdewamkirin û yek jî ji wan derçûna wê Got, Mabî hevala kedê wê temam kir û jê re pirtûkê wê bi navê Şehîd Malda jî derxist. Got, Em jî namayekê dişînin ku însanên ku jin îstihdaf dikirin na şînê jinekê em bi hezar jin jî riya şopê wê jî dimeşin. Em jî wek Akademiya Jineolojî careke din sozî xwe berdewam dikin ku çi bibe mila bibe û em çiqas jî şehîd bidin ema em ji riya azadiyê dûr nakevin û em dibêjin Şehîd Malda gavek avêt û em jî gavê wê temam bikin heya em digihînin jinên azad. Spas carek din serê we sax be. Şoreş xweş be sax be.